Vezîrê veguhastinê yê Fransayê Clement Beau roja duşemê di gel heftayê xwe yê Romanî peymanek imzakir ji bo zêdekirina hinardakirina genimê Ukraynayê bû welatê pêş ve diçin û Deryaya Spî jî di nav da. Peymana ku destûr dide hinardakirina genimê li benderên Deryaya Reş ya Ukraynayê di dabaxê da ketibû meriyetê. Clement Beau îddiayên Putin red kir ku ew dibêje genim piranî diçe welatên ku nepêwîstin. Nous entendons ces derniers jours des récits venant de Me Russie. çîrokên ku ji Rûsyayê derdikevin bihîstine di van çend rojên borî de ku dibêjin dexlûdanê ji Ukrayna dihêtin dê bihête veguhastin an jî şandin ji bo welatên ku pêwîstî pênîne nerast in. Ez dixwazim dîsa bêjim firotina dexlûdanê ji Ukrayna ra ku çaremîn berhemhênerê genimî ye li cîhanê gelek giring e ji bo vegerandina çavkaniyek stratîjîk a bingehîn lê her wisa ji bo welatên Ewropî jî ku têkeliyên xwe di gel Ukrayna bidomînin û ji vê zêdetir jî da ku welatên pêwîstî pê hey Sûdê ji vî berhemê giring wergirin. Romanya yek ji rêyên bijardeya ji bo hinardakirina dexlên Ukraynayê. Di vê çarçovê da Wezîrê Fransî bal keşan ser giringiya vê peymanê û pêşvebirina hevkarî û têkiliyên di navbera welatên Ewropî û Ukraynayê da. Coopération nécessaire. Ev hevkarî pêwîst e kêrhatî û berçava. Ez dê bi zelalî bêjim em amade ne ku di heftiyên pêşme de di warê rêxistin û veguhastinê de hewlên xwe zêde bikin û her wesa di hevgirtinek berçav de têkeliyên xwe di gel welatên me yên Ewropî û di gel Ukrayna jî zêde bikin. Piştî imzakirina peymanê balyozê Ukraynayê li Fransayê Vadim Omelchenko pêşwaziya vê peymanê kir û bal keşan ser giringiya şiyanên Ukraynayê yên çandiniyê. İmzakirina vê peymanê ji bo hemiyan pîroz be. Ji bo welatê min Ukrayna jî. Belgeyek pir giring e. Hûn hemî pisporin û hûn dizanin ku Ukrayna welateke ku bikevne şopiya xwe ya çandiniyê navdar e û dê her wesa bimîne. Balyozê Ukraynî Omelchenko her wiha Rusya rexne kir ji ber gefên vê yên navûkî û enerjiyê û astankirina benderên Ukraynayê. Gova ku Rusya li meydana şer li Ukraynayê têk diçe, serî li gefên nedîtî yên navûkî û enerjiyê dide û ya herî xirab gefên ser xwerekan dike. Ew benderên Ukraynayê dorpêç dikin û bi zanistiyê welatên hejar birsî têle. Li gor Wezîrê Veguhastinê yê Fransayê Clement Beau peyman hinardakirina bi bejahî, deryayî û çeman digirte naxwe. Fransa her wisa dê ji bo pisporiya teknîkî ya destpêkê dirawan dabîn bike û digel bugre şi bixebite da ku dabînkirina darayî ya paşerû jî diyar bike. Çeto Özel, Dengê Amerîka, Washington.